Çawe bû nîvro. Ya ev çi hal e dayê ji bo Xwedê ya. Xalê meriv bere hûn meriv dîsa jî xew şiya dikin ya. Tu dibêjî qey em ê herin cot. Ji xwe hûn cot in. Hûn anha nên ez ê werim we bikim cot. Bes em mizmiziyanekê. De rabin. Dereng e rabin werin taştê bixwin. An jî em bêjin nîvro. De rabin. Kendal qet îro naçî dibistanê? Dibistan? Belê dibistan. Ha. Îro betlane ye ji min re. Xalê min hatiye, eyb e ez îro bi te ne bêrim wê. Ez werim wê derê betlane rawetê bidim. Cebar! Kuro derengê dera bin. Ez rabûm ka taştê amade ye. Belê Cebar axa, taştêyek li gorê dilê te hatiye amadekirin û li benda te ye. Vay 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 vay. Hê min we ne pûçikan dê berê xwe bidin dest çûn. Zû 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 rabin. Birêzê. Dayê ez diçim dibistanê. Bawer be keçim. Zêde rû nede wan. Kendal rabije bila biçe dibistanê. Temam temam. Of of. Çofofa te keça min, çima te stûyê xwe girêdayî? Xalê xelkê dema ji ciyekî tê ji wan re diyariya tîne. Ê me jî êşa stû bi xwe re tîne. Çi? Çi bi te kir? Mal te xist? Na bavo li min nexist. Xalê min doh bi şev balîfa min dizîbû. Ciyê serê min nexweş bû êş ketiye stûyê min. Ê temam wê demê here malê tu xwestî. Ji xwe min fêkî jî halê anî, kar zêde nemaye. Hat. Na bavo na tişt pê nayê. Ez ê heta naverojê bimînim. Dû vir herim delal ji dibistanê bînim û herim malê. Ê de baş e, wê demê here wan peçetan ji depoyê bigire bine. Diya te malê? Lotik ji me kêm bû. Wê lotikane veke begê min. Dilşa, tu dizanî Qasim disa çi kiriye? Na çi kiriye? Lotika dide bego. Tu bi xêra te xwişkê. Xêra çi? Hele Qasim merê te be tu xêrê dibînî yan nabînî? Îja xêr. Devê xwe li xêrê veke lê. Ma xêr tê deştê belqitiyo. Ew kî ye? Ew e, ma kî ye? Çay germ e çayek bidim te kevê. Te got çay? Kafe golte ye mala we. Ew çi? Nescafe ye keçe Nescafe ye. Ha na welle. Lê ez ji te re dikarim qehweyekî xweş ya kizwana çê bikim. Kizwan? Erê welle sed carî ji Nescafê xweştir e. Na na naxwaz. Yaw xaltiya kevê tu çima teqilmişî qafê me nabî? Kafe mafe got ew çî şi? Genda, devê xwe veneke û taşiya xwe bixwe. Devê xwe veneke ça taşiya xwe bixwe? Tu ji ecêbî ha. Ka delal hê nate, ez ê wê bibim jê re erbane bistînim. Na hê nate, hê zû ye. Tu çima xwe ecele dikî? Ê min soz de ez ê bistînim. Te got navê mêrê min Qasim e? Erê Qasim e navê bêxêrê min. Çi karî dike? Wela hema tu bêjî çi dike? Her karî dike. Çend heb dikanê wî hene, aniha jî dibê ez û yekê em ê lotixane vekin. A, lotixane baş e, hewce ji Amedê re ma xirab e. Çawa ne xirab e? Xasim lotixane çi fêm dike? Wê her tiştê xwe bide ser toxa me bavêje. Belkî hevalê wî jê fêm dike. Hevalê wî jî wek wî gan e. Tiştekî fêm nakin û dibêjin em pisporê her karî ne. Ma tu hevalê wî nas dikî wisa dibêjî? Ne hewce ez nas bikim. Beraz bi berazan re hevaltiyê dike. Stiyê wan bişkê. Çayek dixwazî kewê? De bide bide. Gel da çayekê. Kewê lotixane çi ye? Dayê lotixane wele tiştekî xweş e. Meriv tê de deşarj dibe. Lotikan dide û partiyê çêke. Kuro ji xwe partiya me heye. Hewce nake em partiyan çêbikin. Yaw ne ev partiyên siyasî dayê, partiyan kêfê meriv lê çêdike. Kuro ji xwe bi dehan partiyên kêfê hene û li ser pişta vê gelê têra xwe kêfa xwe dikin. Îja niha ez jî dixwazim yek lê zêde bikim. Yaw dîsko dîsko tu nizanî? Îja ew ji me kêm e. Kewê tu neyê bira vekin. Welle ew zarok marokê me tev di dîskoyan de ji rê derkevin. Ji xwe ew cî wisa têra xwe civak ji rê derxistine. Îja ez jî dixwazim Amedê xirab bikim. Na xwişka min ma ez dêrim Amedê xirab bikin. Yaw hûn çima pozê xwe dixine nav karê zilama ya hûn çi ji kar fêm dikin? Çawa em fêm nakin? Wele ez her tiştê fêm dikim. Ez karim taksiyê jî bajim û kamyon jî bajim. Yaw herê yaw hin çi eleqedar dibin bi lotixanê re? Xwarina xwe çêkin, firaqê xwe bişo. Rast e, rast e, berê wisa bû lê niha ne wisa ye axano. Em ê tiliya xwe bixin her karê we, bê baş bixin serê xwe. Dewran ne dewrana berê ye ku me bi tişek nehesibînin. Kendal rabe. Em merin çayxaneyê û ji xwe re çaya xwe vexwin. Çaya vê derê sar e. Erê xalo tu rast dibêjî. Sar e. Dev ji wan berde lê. Selam aleykum xalê Şêxmûs. Aleykümî selam Bedo. Tu çawa yî baş î xalê Şêxmûs? Baş im, sax bî. Tu çawa yî? Wele baş im wayê çawa be îdare dike. Çavê te ronî be Bedrî Beg. Ma ji bo dîlberê dibêje qey. Te got çi? Sax bî lê ji bo çi min got? Ha cebarê we hatiye ji bo wê min got çavê te ronî be. Ha erê çavê me tava ronî be. Xalê Şêxmûs dikare cixarekê bide min? Sax bî. Herê hol ji me maye ku. Wî kaka ez mana alîkarî. Na na na. Binêr te tev kirin xwarê ya. Bedo tiştek ji destê te nayê qey. Tê tê lê ez dest davêjim çi ji destê min dişemite xalê Şêxmûs. Ka wir de here wir de here. Ê Bedo, Cebar hatiye ji bo kar, hûn ê çi karî bikin? Welleh Cebar dizane. Ez barim ji bo projeyekê. Ji xwe projeyê xalê min naqedin. Turkê wî tijîye gûzê pûçî. Çi proje ye? Welleh nizanim. Cebar li ku ye niha? Li mal e. Ez barim niha li xewê de ye. Wa. Bavo, van qutiya helawê têxim kîjan refê? Ka ez wana bi cih bikim? Na na, bila li dewsa xwe bin. Tu nikarî tiştekî jî bi cih bikî. Dilber, tu hinekî baş bûyî? Bedo ez baş im, qey karê te tune ye? Here karê xwe bilêre. Belê karê min heye, lê dema min jî heye. Min xwest ez hinekî alîkariya we bikim. Bedo, Kerem ke. Na donima erd çi ye? Welleh nizanim. Erdê min jî tune ye ma. Erdê meriv hebe baş e newse bê erd nabe. Welleh rast e. Divê ez herim xalê Şêxmûs. Te de oxir be oxir. Dîlber, xatirê te jî. Tamam ecele neke ecele neke. Dema ku te pere hûr kir tê bînî. Ecele neke. Baş e. Di xatirê we. Oxir be oxir. Ya di nava ew qas karî de te dîsa min anî vira ya. Yaw keke Qasim wer hewce dikir, ma hûn hevdu nebînin hûn ê çawa li hev bikin? Ne wisa ye? Ew jî rast e, ew jî rast e. Lê ka çi kiriye Cebar? Erd firotin yan na? Ew îş îro diqedê. Gavek din Cebar tê vê derê û em bi hev re diçine noterê. Bê ka çi lazim e ji bo wê firotinê? Ha tu bi xwe jî dizanî ku erd hemî li ser navê rehmetiyê bavê wî ne. Oh, selam aleykum. We aleykum selam. Cebar bi xêr hatin. Merheba ser çawa Merheba. Kerem kin, kerem kin, kerem kin rûnin. Kendal tu çawa yî? Spas dikim Beşîr abi, çawa ne baş? Sax bê gelek spas. Ka hûn ê çi vexwin? Çay, qehwe, kola? Vallahi ez ê çayek te vexwim Beşîr. Ya ka tiştek din vexwin no? Na wele ez ê çay vexwim. Min ji we her duyan re jî xwe qal kiribû. Qasim Beg, ev Cebar e û ev jî xwarzî wî Kendal e. Ser çavê min, ser serê min. Alo. Dilşa. Kendal çûye dibistanê? Çima? Bi Cebar re derket û got ez serim dibistanê? Ma Xwedê ji te razî be, ma bi Cebar re derkeve çawa te re dibistanê ha? Ha? Ê tamam tamam ez digirim vay. Tamam min ji te re got. La hewla wela. Ez digirim vay. Lazimiyek male heye? Tamam tamam. Tamam. Ev Cebar Kendal jî wê wekî xwe bike. Êdî Kendal Efendî naçe dibistanê jî. Ji bo ku em xwe negîninê telefona xwe jî digire. Ê Kendal Efendî, tu nemirî û êvarî tu yê werî malê. Welehî tu rast dibêjî bavo. Wê xalê min wî jî enî bike wekî xwe. Ma diya min nedigot timî ji dibistanê direviya. Aniha têkeve serê Kendal, Kendal jî naxwîne. Tu dibê qey Kendal bi serê xwe bihêlin wê bibe fîlozof. Heya niha çi bû niha jî wisa ye. Piştî ku xal hat wisa bû. Bavo fîlozof çi ye? Fîlozof yên wekî Cebar. Ji xwe ez Kendal nas dikim. Beşîr hinek qala vî karî kir ji min re. Ya rastî ez nedifikirîm ji ber ku karê min zêde ye. Ha min jê re got bi xatirê wî ez vî şirîkantiyê qebûl dikim. Gelek spas. Walla birê min ez ji te re vê yekê bibêjim. Yanî ev proje heyanên Hamerê tu kesî nefikiriye. Yanî ez çawa bêjim min hemî ayrintiyê wê hesab kiriye. Yanî ji dekorasyona wî bigire heya ku muşteriyên ku tên ji wan bigire heya ê dinê hemî ez fikrî me. Yanî em ê pereyekî wisa qezenc bikin tu ê bi pereyan binîsî ya. Kerem kin. Ser çavê min, ser serê min. Kerem kin. Alo. Ha bavo. Xweşiya canê te. Tê me destê te, tê me destê we. Hûn çawan in, baş in? Xwedê ji we razî be. Em jî baş in, em jî baş in. Sibê hûn ê werin? Ê tamam bavo. Diya min? Tamam tamam bide. Ha dayê. Ha bêje dayê. Na dayê na hewce nake. Çortan hewce nake. Na na. Dayê ma tu dibêjî qey wek berê ye. Na dayê na, tu were ji me re bes e. Dilşa, te bîst keçê? Çi? Jina Hikmet cêwî aniye. Hah kengî? Va hefteyek bû. Bû du car cêwî tîne ne wisa? Erê lê sala çû jî cêwî anîbû. Ê Xwedê jê re bêhêle. Amîn amîn. Gewê bû çend zarokên wê? Gohle nizanim salê cotek tîne. Bila gunê wî nekeve ustiyê min. Berê cêwiyan heft bûn neşaş bim. Dike yanzde. Ez bawer wê panzde temam bike. Diya wê jî panzde anîbû. Derî lê dixe. Ey, hûn bi xêr hatine keçên min. Saxbê dayê. Dayê ez êdî ev derim dibistanê. Çima keça min çi bû? Dayê wê sibê min son nexwendiyê tenişta min fesadiya ji mamoste re got mamoste ji bo min re xeydê. Wax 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 ez ê biçim dibistanê sibê û bi mamosteyê te re biaxivim. Ey keça min. Aa xaltiya kewê hatiye. Wey keça min hatiye. Xêr hatî xaltiya kewê. Nav xêrê de bî. Na dayê ez heyrana çavê te bim. Ev der bajar e her dem mast heye. Çortan jî difiroşin, çortan jî difiroşin. Ma çawa nafiroşin? Hewce nake dayê tu çortan bînî. Ê tamam de baş e çortan jî bîne. Ê mir mir de bila sarê wan sax be. Ma dayê ji bo ku çêleka Fatime miriye ma her der bêmas bimîne he? Tamam dayê çortan jî bîne, dims jî bîne û heta bastêx jî bîne. Te got kî? Na, min nebîstiye. Kengî? Na, na, tiştekî wisa tune ye. Dayê, niha karê min heye, ez ê telefonê bigirim. Firotiye kê? Ê, ê wê bi çi cot bike îca? Ma wê têkeve dewsa traktorê? Ê bila Selahattinî ji piştê siwar be û bibe şofêrê Yasîn. Temam dayê temam. Dema tu sibê hatî em ê biaxivin. Temam dayê aleykum selam. Na na têm destê we. Oxir be dayê oxir be. Temam yadê ji bo Xwedê qala tiştekî din neke bes e. Ji xwe tê sibê werî. Oxir be dayê oxir be. Her xwe amade bike em herin erbane bistînin. Ez jî erbane firoş dizanim ha. Wa li ku ye? Mirov ji deriyê çiyê derbas dibe, hinekî dimeşe li ser rê ye û yek ji deriyê Mêrdînê min dîtibû. De baş e. Hadi her ser xwe biguhere em herin. Hadi zû zû. Dayê, tu dizanî sibê kalê min û pîrkam tên ha. Ha, kî got? Kalê min telefon kir û wî got. Wê demê em destê xwe zû bigirin dest bi amadekariya xwe bikin. Ê temam bira xaltiya kevê û Delal herin em dest bi amadekariya xwe bikin. Ê temam. Ez amade me xaltiya kewê em herin. Tamam keça min. Dilşa, em diçin erbanê distînin em zû vegerin. Kê wellahî tu bele heq distînî ha. Rûken got cihekî xweş erbane çêdike heye ez ê ji wê derê bistînim. De tişt nabe lê soza xwe tînim cî. Hadî de bi xatirê te. Ê de. Ha ji xwe tu ji vê derê kêm bûyî. Xêr e tu hatî çi li ber dikir? Oy birê min. Way ser çavê min, ser serê min. Oy sax bî nav xêrê be. Çawa yî? Sax bî bedo tu qe çi dikî yaw? Oy ser Kenda tu jî baş î? Beşir kaçaya jî Xêr hatî. Way sax bî. Bedo ma tu nediçû? Na ma ez ê biçim a ku? Çi dikî ya? Çima lehv bû çima Alo newsaya Qasim. Çima bawer be lew. Ê de baş e baş. Divê ez herim ser karê xwe. Cebar, em sibê li vir hevdu bibînin dibe ne wisa? Belê ser çavê min ser serê min. Te Çawa xatirê xwaz te. ser belê Qasim sax bî. Qasim beg tu qet mereqa nexwe. Îro ew kar diqedê. Tamam inşallah inşallah. Ser Te çava. xatirê we. Hadi ser çavê min ser serê min sêş xwe. Bedomek qeçirgî silametî yaw. Wala îdare dikin ya. Hûn tev çûn ji vê derê tu kes nema. Meriv aciz dibe Cebar ya. Wa ez hatime nû. Tu bêjî qey digirî ha dirê xwe dişewitîne. Ya Cebar, ma em neçûne noterê. Merhaba merin. Kamerin. Ya Allah. Ha Kendal. Tu û Bedol vê derê bimînin karekî me heye. Em ê wê karê xwe biqedînin nîsa were. Tamam. Bedo ma em neçûne. Na ez li vir im. Ne hewce bila Bedo û Kendal vê derê bin. Ne hewce tu vê derê bigirî jî. Hadi were were were. Ha ma qet dibe wisa. Ya were were were. Şîra bê qet Hadi merak bakalım. nekin. Merak nekin. Ma ez ê rojekê rehetiyê nebînim ji destê te ha. Tu çûyî ma tu çima hatî cardin ha? Ma tu cezayê min î qey ha? Xwedê ma qey gunehê me ew qas mezin bû ku te ew cezayê mezin ji min re şandiye ha? Cezayê çi bavo? Ma te vergiya dikanê nedabû? Min ya dikanê dabû lê min ya diya te nedabû ku ev faîzî ji min re şandiye. Tu çi dibêjî bavo? Ceza ceza. Ceza li min dibare ceza. Tamam cezayê çi? Ceza ceza li min dibare. Bismillah. Bavo bi ser nedirevê ku? Walla di vê dinyayê de ciyekî ku birevim jî nemaye. Ez nizanim ku ji ber van her duyan di ku de de herim. Ev ceza li me çi ye ha? Xwedê bavo min tiştek ji gotinê te fam nekir. Ceza kaça min ceza. Ceza Kendal e û faîza wî jî Cabbar Efendî ye. Ez nizanim ku ji destê wan çi bikim. Binêr di navê wan de ji xêr tune. Dema qala navê wan dikim di serê min de her tişt dibare. Te dît? Xêr hatî Cebar. Xêrê de bixuşka. Te xêr e tu zû hatî. Ka Kendal bavê lê digere. Wala Kendal çû dersxanê. Xuşka min. Min jî dixwest ez te re biaxivim ha. Min dixwest ez te re tenê biaxivim. Ancak tu dikarî navê meselê min derxî. Te xêr e kuro mesele çi? Ka derbas be ji te re bêjim. Zû bêje karê me heye sibê wê apê Evdilkerîm û pîra xanê werin. Ew ji ku derketinî ji? Ji gund ma ji ku derkevin? Neyse. Xwişka min, tu zanî ez ji bo ku karekî bikim hatime Amedê. Erê. Tu jî zanî perekî min wisa zêde tune. Ya hinek perê min heye lê ji bo ku karê ku em bikin gelek pere lazim e. Te got karê em bikin? Erê ez û hevalek xwe. Çima tu tenê nikarî bikî? Na, ev kar gelekî mezin e ancak du kes dikarin lê binêrin. Ê temam tu yê çi karî bikî? Em ê cihekî mezin vekin wekî dikanê. Ê temam tu ji min çi dixwazî? Tu dizanî rewşa me ewqas ne baş e. No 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 na ez ji te pere mere nexwazim. Ê çi? Ez dibêjim em erdan bifiroşin. Çi? Tu dîn bûyî? Em çawa erdê xwe bifiroşin? Xwişka min tu dizanî diya min pîr bûye nikare li erd merdan binêre ez ji bixwe jî nikarim herime gund ê erd ji xwe re vekî vala sekinîne ez dibêjim qey bila kêrî tiştekî were ez hem bifoşim ji xwe re cihekî vekim belkî dayik jî bînim ba xwe ma xirab e. Na ne xirab e lê kuro em çawa erdê xwe bifiroşin? Yo em ê çawa bifoşin tê ji min re werî noterî tê îmzeyekî bavêjî karê din hemû ez ê hel bikim. Ê tu çi karî bikî? Ê min ji te re got em ê dikanekî mezin vekin. Madem tu dikan vedikî bi Şêxmûz re bibe şîrîk. Çima bi kesek din re dibe şîrîk? Ya ez û Şêxmûz em li hev nakin ji xwe ji karî jî fêm nakin. Çima fêm nake? Ma vay bi salan e dikana wê heye. Ya Şêxmûz vê karê fêm nake. Kuro çima fêm nake? Ma kêm aqil e. Ê Xwedê ji te re zî Şêxmûz û Lotikxane. Çi Lotikxane? Erê ma ew jî ne kar e? Na ne kar e. Lê karê berdişê wek te ne. Berduş? Belê berduş. Ez. Erê tu. Tu heqaret li min dikî. Tu heq dikî. Tu ne berduş bay te behsa erda nedikir. Ê ku kesên ku erdê xwe difiroşin hemî jî berduş in qey. Belê ne berduş bana ji kêfa xwe erdê xwe nedifirotin. Kuro em çawa erdê xwe bifiroşin? Çawa em çawa erdê xwe bifiroşin? Dê her yeke yê ku bikire bînî tê erdê xwe bidî û perê xwe jê bistînî çawa bifiroşin? Dibêjî ez ji bo rehetiya xwe difiroşim, ji bo kêfa xwe difiroşim, ez ji bo me difiroşim, ji bo we difiroşim, ji bo rehetiya me hemûya difiroşim yaw. Qet cîva nede xwe Cebar Efendî. Me nexe nav hesabê xwe. Em wiha rehat in. Yaw erd li wê derê ji xwe re vikî vala sekinîne. Em ne dikarin herin, ne dikarin biçinin, ne dikarin diya min jî pîr e ji xwe nikare lê binêre. Ma em ne guneh e. Cebar Efendî, ma qey em ji kêfa xwe naçin? Ha? Ma tu dizanî bi salan e ji gundiyan re qedexe kirine. Em ji kêfa xwe naçin gund. Me ji kêfa xwe dev ji erdê xwe berdaye Cebar Efendî. Xwişkam, binir. Şansekî dawî bidene min. Wellahî em ê perekî gelek baş qezenc bikin. Ya wê çaxê me pere qezenc kir, em ê erdê ku me firotiye me hemî dîsa bistînin. Tu bixwaze ez ê ji te re van behra spî erseyê Bes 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 Cebar. Ez êdî naxwazim te godarî bikim. Kalê min Cebar got here bipirse bê ka mas heye an tune ye. Na, çêlek miriye mast nemaye. Çima mir? Na na sax e sax. Lê mast? Ê em bibêjin heye. Dibêjin bi satilê ye an na? Ê em bibêjin bi satil e. Kalê min dibê bi deyn didin an na? Em bibêjin nare. Heta du rojan dibe an nabe? Nabe, nabe kurê min nabe. Û him jî ê ku navê wan Cabar re qet nabe. Çima navê kalê min Cabar e ev sûc ma? Sûc e, him jî sûcekî gelek mezin e. Were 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 were. Min henek kir min henek kir. Were rûyê xwe tirş neke wisa. Navê te çi ye? Rojhat. Rojhat? Wala navê te xweşik e. Ji bo navê te yê xweşik ez ê satilik mas bidim te. Dilber. Hava. Ka ara satilik mas bîne. Li min binê Rojhat. Vê satila mas bibe ji kalê xwe re bêje bila navê xwe biguhere. Eger navê xwe neguherîne tu carî ez deyn nadim tamam? Tamam xalê Şemûzadê xatirê. Hadi. Bavo, te çima ji bo zarok wisa got? Ma ne guneh bû? Ma kesekî ku navê wî Cebar be qet deynê xwe dide? Ew çima? Binêr xalê te qet deynê xwe dide? Ma Cebar ew roje li ser wê axê qet nayê bîra te. Ma te hindikî bi bava re di nav wan erda de dilîst. Qîmeta wê axê, qîmeta wan roja qet di cem te tune Cebar. Çawa qîmeta wan roja tune ye? Rojên ku min Eyşan re derbas kir ez çawa bîr bikim? Tu zaf hestiyarî tev digerî yaw. Ya ev ticaret e ticaret. Ticaret tu dikirî û difiroşî dikirî û difiroşî. Meriv nikare wisa hestiyar bibe. Ji xwe Eyşan jî çû mêrg. Ceber ax çi ye? Ne ax dayik e, ax bîranîn e, ax maka her tiştê ye. Ax şahîdên her tiştê ye, Cebar şahîdên her tiştê. Yaw ax ax çi ye? Ax ax xwelî ye, ax av e, ax erd e, ax çi ye ma ax ax e. Cebar, ez her çiqas li bajêr bijîm jî bîr, bawerî û hişê min li wê derê li ser wê axê ye. Ew der her tim di bîra min de ye. Her ku serê xwe datînim ser Belîfê, wekî serê min ser çoka dayika min na baxçeyê gundê me de ye. Wekî dayika min min hembêz dike. Lê dema ku dibe sibe serê xwe radikim tev derew derdikeve. Hey Newse, xwişka min, tiştê çû nede dû. Kar em bi hev re herine noterê min randevû standiye, wellahî randevûya me îptal bikin paşê em ê sibê dosta min. Kuro welle ez tiliya xwe bikim çavê te û li noterê tasdîq bikim. Bicehnime here. Tu çima wisa hêrs dibî? Tu bêjî eynî wek Ebdilkerîmî tu ya, tu bêjî Ebdilkerîm bavê te ye. Cebar min got vê defterê bigre carek din jî veneke. Ne wisa be ez ê dinyayê li ser te xirab bikim. Heh Cebar efendî axa bifiroşe lotika bide xwe. Ma kesê ecêbek wisa dîtiye? Ha hîn mabû min ji bîr bikira. Çi ye keçe min? Te çima ji bo diya min got cezayê wî? Ma wê çi kiriye? Ma diya te kendal neanî dinê? He. Cebar jî piştî diya te nehate dinê? Ê. Ez barim min gelek dilê diya te hiştiye. Ji ber wê ev ceza da min. Yan jî dema ku diya te bi kendal hemile bû, rojekê ji min zebeş xwest. Wê demê jî zivistan bû. Ji ber ku çileyê zivistanê bû jî min jî zebeş nedît. Ez barim ji ber wê Kendal bû berdoş. Ha, ka bisekine. Hindik mabû ez ji bîr bikim. Te ew fatûreyên halê danîbûn ku derê? Divê ez wan bibim muhasebecî. Heh, di depoyê de ser qutiyê biskivîtan e. Ê te ka bîne heta min ji bîr nekiriye. Ha keça min. Ha bêje bavo. Ha, berê here Delalê ji dibistanê bîne dûr re here malê. Tamam, ha ji dayê re jî bêje kalo û pîrê sibê tên bila haziriyê bike, tamam? Dîsa girtiye, dîsa girtiye, dîsa girtiye. Niha ew erdê Cebar kêrî tu tiştekî nayê û tu kes pere jî tê nadide. Ew kirîgerê ku pere dide jî ji ber ku fabrîqe çê dike loma pere dide. Bedriya vê kirîger çi ye? Wek yekî zanyar. Kirî kesê ku tiştekî dikire ew e. Wele yanî texmîna min li gorî ferhengê mişterê lo. Vay be. Li mala me de ew qet ferheng hene. Hele tu bedoyê me binê. Çawa dizanî ya? Hema hema du qat zêdetir pere dide. Ê bi xwe dê ku ev kirîger ji destê xwe birevînin. Wek gencînekî mezin wê ji destê xwe birevînin. Kendal, Xalide negeriyaye? Na wele hîn negeriyaye. Lê bawer im diya min re ew biçina noterê çi? Alo? Ha, ha belê ez im. Ha Kerîm Beg, merheba, merheba Kerîm Beg. Rû tu çi dibêjî mal mîrat Kazimê çi? Kerem kin ez benî, kerem kin. La hewlil wela, kuro ez beniyê çi? Ez im ez, ez Beşîr mal mîrat. Gelek spas, gelek spas, ez jî gelek baş im. Hûn çawa ne? A sitar ya Rabbî, kuro te aqil avêtiye? Beşo min te nas kir temam. Ka tu li ku yî? Te çi kir? Ha belê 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 belê. Kuro çi belê belê ez dibêjime de Nezîr li vir benda te ye. Ha belê ya rastî ew projeya me di piyasaya keyfê de şoreşekî gelek mezin e ji bo Amedê. Ji xwe ez jî di nav berxwedanek de me. Şoreşa çi berxwedana çi? Heçiyê nizanê bibêje qey em îtîfaqê bi partiyên siyasî re dikin. Hiş be! Belkî vêka telefona me tê guhdarkirin. Belê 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 eynî wek hûn dibêjin. Yanê ku ev proje çêbibe wê pere wek kaniyê were. Ba bi Xwedê hişê te ne li serê te ye. Bi vî aqilî ne pere te qurûşek nedît. Gelek spas ezbenî gelek spas. Ji xwe ez jî hevalek li ana hat diaxivim ser kar. Dev ji spas min pasa ber te zû were vedê hê ez nerabûm ez navê te ha. Estağfurullah ez benî estağfurullah tiştê sat be ez lê borînê ji we dixwazim. Ji xwe ez ê piştre vegerim we qet mereq nekin. Goro ez dibêjim em naqşîn benda te tu dibêje paşê em ê biaxivin. Bi Xwedê tu gêj bûyî gêj bûyî. Te temam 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 oxir be oxir be ser ser çavê min ser serê min ser çavê min ser serê min. Aha te bihîst? Mêrik karmendekî mezin e ji bo ku projeya min de bixebite min digere bînî. Min peyva xwe ya dawî gotiye baş te re. Ax ax tu ji min fêm nakî. Erê ax. Ma ax tê firota. Ax ax. Aha dor navê karî derkeve ha. Dayê çawa xaxa te ye? Tu bi xêr hatî keça min. Tüh yaw min sipariş dabû ker wî wî ker kurê kerê ewî hemî şewitandiye yaw. Çi? Lehmecûn lehmecûn. Ma ewqas ax axa te ji wî xwarinê bû? Erê, wê xalê te axê bixwe. Wellehî ez gelek dereng mam. Divê ez derkevim. Dem xatirê we. Selam aleykum Şêx misxaret be. Ve aleyküm selam tu bi xêr hatî xalê Mehmet Şêrîn. Nav xêrê de bî tu çawa yî baş î? Wala îdare dikim hema Xwedê ji te razî be û te qirrek û teşqele dinyê. Îro ji tenê me te dîye ji xwe. Çima bi tenê? Kendal û Dîlber li ku ne? Dîlber min şand malê û Kendal ji pê xalê xwe ket û çû Cebar pê Cebar ket. Ê Xwedê qewetê bide te. Şêx rojname nehatiye li devê derê bixwîne. Wala rojnama tirkî hat û Azadiya Welat ji xwe girt. Azadiya Welat dîsa girtin? Belê. Wey min tişeref. Xalê Şêrîn xalê Şêrîn miştîrî tên diçin. Wellahî ez êdî ji wan re ti tiştekî nabêjim. Niha jê fêm bikiran ew bigirtana zora min neçû. Rojê fam nakin û digirin. Tiştê me rojê fam neke çawa digire? Wellahî ez nizanim mirov çawa digire. Xwedê herhalde bi kêfî digirin. Niha bavê te jî pir hêrs bûye. Wellahî ez bawer nikim. Ha bi rastî me bêriya bavê te kir. Bavê te kengî tê? Sibê tê. Rast dibêjî. Wela telefon kir got ez serê sibê têm Amedê. Ê bira be bi Xwedê me bêriya wî sohbeta wî kiriye. Ji xwe vê hefta pêşiya me kampanya ziman jî dest pê dike. Bavê te tam di wextê de tê bi Xwedê Şêxmûs bavê te bi şans e. Ne wisa hûn ê têra dilê xwe li Amedê bigerin û têr bi kurdî biqîrin, he? Alo, Cebar. Ha Qasim beg tu yî? Ha baş e baş e. He? Erê erê. Cebar, ji boy Xwedê devê te çi dibêje Qasim beg rica dikim yaw. He? Dengê te baş nayê. Ha noter, belê belê ço noterê. Ya biborîne ne ço noterê. Lê? He erê erê. Helbet. Erê erê. Erê ewil ji xwe çûye cem Dilşayê û he? Ê canim ew qasî jî hêsan nîne ha. Çar saete li der ber deriyê wê şipiya maye. Ha ketine navbera nîvro. Rêz jî herhalde zêde bûye li noterê bi texmîna min. Ya Amed jî ecêb e ha. Van roja tu dibêje qey her kes erdan difiroşê. Û êrîşek mezin heye li ser noterên Amedê. He? Ya Qasim Beg rica dikim ji boy Xwedê weke ku tu Cebar nas nakê neaxive. Ji boy Xwedê yaw. Ew Cebar e. Ji boy ku karê xwe bi rê ve bibê tiştik ji ber destê wî xelas nabê. Ha erê erê ava he erê erê va emlakçî Nezîr jî li vir e. Niha heyanî çend deqê dê ew kar temam e. Ya tu eyb dikê ya ha. He? Êvarê te divê me şêrîn bikê ne wisa? He? Ê baş e baş e. Êvarê tê werê ne? Ê de baş e. Bimêne di xweşiyê de. Sax bî, bi xatirê te oxir bî. Xalê Şemû cixarê qaçax e? Niha bîhna gund jî pir xweş e ha. Bêhna qaçax xweş e. He, kîjan dixwazî? Ya serî bide. Aç te. Hinek jî çerezê tevlihevî dikar bide. Xêr em ê vana ji hev safî bikana. Şemû bavê te şalê xwe li xwe dide çêkirinê. Bi çi qasî? Bi pênca bide. Li ba Ahmet bi pênca? Bi pênca bi Xwedê pênca be pir erzan e ez ê ji çenda bidim çêkirinê. Baştir. Xatirê te xanê şêx. Ne şêxo, şêxmûs, şêxmûs. Selam aleyküm. Erê ma neqediyaye? Yaw qe behs neke Beşîr. Îro kes li malê tune bû ku em herine noterê ha. Tu problem tune? Problema çi Beşîr? Walla birê min ez sibe de li benda te me. Madem tu nedihatî xeberek te bişande ji me re. Ew zilamê ku ew ê erdê te bistîne ew jî dibe ez ê herime dervayê welat ji bo kar. Ji bo wî jî ecele dike. Bedo, ha, ka ji me re çayê bîne. Hat, hat. Ez çawa bibêjim. Heya sibê karê me yê resmî hemî diqedin. Êna xwe ez ê îro piştî nîvro bak ma Qasim bila were ne wisa? Wî were çi? Hoo birre min tu bi xêr hatî. Merheba ji te re. Çawa nî? Wela baş im tu çawa yî? Sax bî sax bî. Ji te re afiyet be. Te deheb kep çiya niye? Ê ma hûn cihê dikanê mêze nakin? Alo. Çû çû derbas bû. Çi dibêjî kuro? Te qal kiribû lê. Ey qeşmer. Yaw ka ji dev kurik berde. Ez xeberê bidime bila were an newê. Tu dixwazî xeber bidî tu dixwazî xeber bidî tu zanî. Niha we got çi? Keko, heya sibê serê sibê em ê hemî karê xwe yê fermî biqedînin û werin ba te em ê bi te re karê xwe biqedînin. Te got erê? Ê tamam wisa be. Ez sibê li benda we me. Ê dev xatirê we. Goy ser çava ser çava. Xalo. Bavê min dîsa hêrs bûye. Bûye wek barût. Ew xem nîne ez bavê te nas dikim hêrsê wî zû diçe meraq neke. Ya Cebar, ev çayê me cemidî ne em çayê xwe nû nekin. Wellahî cemidî. Bedo, kaş kerema xwe li va çayê me nû bike. Wallah ez nikarim Beşîr, tiliya min diêşe. Lê ez çêkim. Ha, mala va, waya lê dide. Kî lê dide? Telefon lê dide. Ma lê bide çi ye wê kî bersiv bide. Çar kes tune veke. A çacaxê? A çacaxê erê. Venak. Veneke ez ê çi bikim jî? Telefonê venake. A çacaxê pê telefona xwe venakim pê qelema xwe vekim ez ê. Ax Kendal ax. A çacax heye qelemê jî vedike lê Kendal telefona xwe venake. Ta çacaxa min de bira Kendal bimîne. Baştir. Xwezî te Kendal jî bikiriyana ku ez jê xilas bûbûm. Xêr hatî bavo. Na xêrê de be. Kendal hîn nehatiye? Na bavo hîn nehatiye. Şêx Usta hatî? Ez hatim, ez hatim. Lê ka begê me hîn nehatiye? Îro qet nehat cem te ne wisa? Na, ma qet tê. Te dikan çi kir? Min dikan girt, dikan girt lê di dawiyê de ez ê di kokê de bigirim. Wî ma wisa dibe tu dîn bûyî qey? Xwazî ez dîn bûma, qe nebe serê min rehet dibû. Kendala Fendî tê ney malê he? Werê malê wê çi biguhere bavo? Ka la bila bê? Tiştek jî nabe hûn hinekî dereng man. Dema dar hişk bû êdî nate we. Hevce hûn di wextê xwe de li viya bifikiriyan. Çi yanê ev jî sûcê min e? Belê bavo. Hingî te û diya min werû dayê we vî xiste vê rewşê. Wa! Ya, Dîlber rast dibêje bavo. Te û diya min wê xist vê rewşê. Ma me çima wisa kir keça min? Na na, qebata kesî tune ye. Çi xirabî bibe ji xwe sûcê min e. Nexeydin lê sûcê we ye. Ya ma me ji bilî hezkirinê çi kiriye ha ev e sûcê me. Hezkirina zêde û bê îrade yanê bê kontrol mirovan ji rê derdixe ma. Wa pir zana, çima ez ji rê derneketim ha? Bavê min û diya min tim ez li ser serê xwe digerandim. Erê, rast e. Sûcê min ew e ku me rojekê şemaqik li we nexist. Mesele ne hizkirin e ne jî lêdan e bavo. Mesele ew e ku meriv rêya rast deyne pêşiya zarokê xwe. Ha ma qey me riya şaş daye pêşiya we. Ne wisa bavo, ji xwe tu ne wek filan kes û bêvan kes î. Lê di mala me de yekî mîna Kendal di rêya şaş de li pey jiyanek vala ye. Dibe ku em wiya jî bibînin. Niha keça min ez dikim. Tu bi xêr hatî kevê. Xêr hatî kevê. Nav xêrê de be nav xêrê de. Şev de ketim. Delal naweste belkî em çûne deh dikanan. Ma miştera xwe neçeke wê. De baş bû em çûn lê min soza xwe anî cî ji bin vê barî derketim. Ku ye ew ciyê ku tu qal dikî? Tam di dilê Amedê de ye. Hatin çûyîna wî jî gelek baş e ha. Ciyekî pir guncaw e. Yaw li ofîsê be ez dibêjim wê çêtir be. Yaw ew gewran cahdesî tune ye tu nas nakî. Ha tam di wir de ye. Ji xwe berê kafe bûye çi ye wele jî. Aniha belkî muşteriyê wê hazir jî hene ne? Çawa tune ne? Min ji xwediyê wê berê pirsî gelek muşterî hene yaw. Qey kar nedikir ji bo wê difiroşe? Yaw na min ji mêrkê pirsî. Mêrek mala xwe ji Amedê bar dike ji bo wî difiroşe ha. Pardon, zara me pekiya. Bedo, ka qehewa me te çi kê? Tiliya min dêşe, ez nikarim bi vê tiliyê ve tiştekî jî çêbikim. Tecade dêşe ne, lê dikare zara bangizînî? Yaw de dest ji Bedo berdin. Yaw heq dike ha. Em ê kî ga dewir bigirin? Em kengî perê mêrkê bidin em ê wê çaxê dewir bigirin ji xwe hazir e her tişt. Pere. Tabelaya we jî ez ê bidim çêkirin. Bila diyariya min be ji we re. Tiştekî wer wile xweşik bi lempe mempe. Hey saet xweş. Yê ku tabelayê bibînin tik bikevne hundir. Canim eynen wisa be gerek. Em ê dîwara jî îzole bikin ha. Ew wêneyên stara heye lê em ê wî jî bi dîwaran vekin. Wê staran kurdan jî di nav de hebin? Erê erê gerek hebin. Ma wê kurd jî werin Lotîxaneyê? Erê erê. Çawa neyên? Ev proje ji bo modernbûna kurdan jî gelek baş e yaw. Erê erê eynen wisa ye. Erê erê eynî wisa ye ne? Hûn ê bi lotixaneyên kurdan modern bikin mêro. Ma modern bû nebe, lotikin qey. Bi tiştê tewşûmeş û îca milet ji rê derxin. Bedo, were wan bardaxa bile bide hevdu be bişû. Tiliya min diêşe. Hatine me'ervanê çiqas xweş e. Ka rûne keça min rûne. Serê min diêşî. Derbasî be kekê Şêxo. Ne Şêxo, Şêxmûs, Şêxmûs. Ha Şêxo, ha Şêxmûs çi ferq dike? Ferq dike, ez niha ji te re bêjim kew, kew dibe? Ma navê min nabe kew, tenê dibe kewê. Tu çima diqeherî? Ez naqeherim lê. Qesîm li ku ye nexuye van rojan? Dîsa tiştna dike lê ez çavê wî derxim. Ma tiştan dike xirab e xeyr? Ma tu Qasim nizanî. Qasim di jiyana xwe de carekî tiştek baş kir ew jî bi min re zewicî. Û min jî di jiyana xwe de carekî tiştek şaş kir min Qasim re got erê. Keça min, keça min, keça min. Qurbana te bim here li odê lêxe tamam. Serê min diêşî. Kekê Şêxo em ji te re ji zirneyek bistînin. Kevê ji bo xwe de ji xwe. Tu delal bi hev re lêxin û ji xwe re komek ava bikin û herin dawetan. Erê wele, tu û Qesîm jî pereyê ku davêjin ser govendgêran berhev bikin. Na na bila Kendal berhev bike. Ya kewê. De hadê bi xatirê we. Oxir be oxir be. Silava bike Qesîm. Ser sera kekê Şêxo. Oxir be kew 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 kew. Şêxo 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 Şêxo. Kew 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 kew. Şêx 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 şêx. Kawê dikenî ne wisa? Ya partî tiştekî nebêje. Paşê serê me nekeve belayê. Na canim çima serê we têkeve belayê? Em ê xeberê bidine wan û bey wan jî em venakin. Vî karî hûn bêne lêviya min qet mereq nekin. Hûn xwe dixapînin. Welleh di heyatê de partî cihê wisa beredaye û milet xirab dike îzin nedayê û nade. Li qarşî van îşa ye. Kuro bedo ji bo xwe de tu belayî, tu tevlî karê xelkê dibî û tu pozê xwe nexê nav her tiştê jî çênabe. Ez tiştê rast dibêjim. Ma zora te çû? Bedo, cendirme dîsan qaçaxa digerin, haya te ji te hebe ha. Yanî tu dixwazî min bi cendermeyan bitirsînî ma Beşîr efendî? Yaw Bedo de bes e lo. Na na, ji xwe cihê ku min nexwazin ez li wir nasekinim. Ah, kê ji te re tiştek got birê min? Rast e Ceber rast e. Hûn hemû. Neyse, ji xwe maça min jî li xalî sahayê heye. Bi xatirê we. Yaw, te tu jî zêde neke Beşîr law. Yaw ka xwedêkî bela xwe ji me dê veke bile herê lo. Neyse em vegerin ser meseleya xwe. Min çi digot? Dema ku em vê cihê vekin heyelê, divê em xitabê hemî kesan bikin. Yanî em ê sahneyekî wisa mezin çêbikin ku yê ku heyelê, yê ku werin wan ronahiya binêrin, yê çavê xwe neqirpînin ha. Sahneke mezin û fereh. Erê, em ê lambeyên reng û reng vêxin. Yê vêkevin û bitemirin. Vêkevin û bitemirin. Vêkevin û bitemirin. Ka bisene lo, ceyran zêde diçe ha. Erê rast e. Divê ceyran zêde neçe. Çend garsonên destpaqij bejin bilind jî lazim e. Erê divê xwarin û vexwarinên biyanî yê bi qelîte jî hebin ha. Şef garsonek jî lazim e. Na lo ev nehewce ye lo. Çima? Yo em çima perê xwe bidine xelkê? Ez heme ez şef garsontê bikim tu jî qaseyê binêrî. Ah, rast e dibe. Wê çaxê hûn bibînin helê wê pere mîna kaniyê biherike. Erê bi Xwedê rast e. Ma piştî vê qas alîkariya min hûn ê birayê xwe ji bîr bikin? Ez jî dixwazim vê dikana kêleke xwe ji xwe re bigirim û cihê xwe mezin bikim. Yaw Beşîr tu mirovekî çawa ne yaw? Yaw bila karê me di rê de here em ê te jî bifikirin ne wisa ye Qasim Beg? Belê wisa ye, em çima alîkariya te nekin? Ji xwe paşê tê li me vegerînî. Yaw em navê dikanê çi deynin? Ha ez fikirîm. Ez çi dibêjim zanî? Em bikin C bar lotikxanesî. Binêr, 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 binêr. C xêzik bar lotik xanesî. Binêr ev jî logoya wî ye. Erê waha dinivîsî, ev jî waha ye. Çawa ye? Cebar navê te, lê ez jî şirîk im. Yaw ne ew ew ce ne na ceyê navê min e. Ew ce ji ku tê dûn zanin? Ew ce bazirganiya navneteweyî de sembolek e. Yanê em bêjin fabrîqeyek te hebe, tu tiştekî ji wê fabrîqê de derxî, ew ce li ser wî nebe, tu nikarî tu ciyekî li Ewropayê jî nikarî bifiroşî. Yanê ew ce ew ce ye. Lê bar jî ji xwe vexwarin, wateya vexwarinê tê de ye lê ji bo wî bar. Nabe wisa. Gerek dîsa jî navekî xweş be. Bila mirov fehm bike û hişê wan de bimîne. Ê bila Qasimin yerî be. Ma dibe? Nabe wisa. Wek navê kebabçiya bû. Ya divê navekî xweşiktir be ya balkêştir be. Aha! Min dît. Kewbarû çawa ye? Yaw tu tirî Qasim. Navê yenge ye ha. Ya na lo wer hat hişê min û min jî wisa got. Ya lê divê bila navekî balkêş be ya wextê bibîsin bila bikevine hundir. Zebeşê Amedê? Na were petêxê Mêrdînê. Ya ne divê tiştekî ku bi Amedê ve werê girêdan. Ma şima tu xwe dixeyrêne ya. Ya rast e lê divê peyvekî wiha çawa bêjim peyvekî peyvekî balkêş be. Yanî mesela ez û tu em di wir de derbas bin em wê tabelayê bibînin û bikevine hundir. Tiştekî wisa lazim e. Aha min dît. Dîsko Kabar. Ew çi? Ya ka ya Qasim û bar a Cebar dibe Kabar. Aha dînê wê de be rast e. Wê hestên milet jî ji bo. Dîskoyê qabarmîş bibe tam li gorî lotikxanê ye. Lê ez jî dikarim pêşniyareke piçûk bikim. Yanî qa bar be. Ew çi ye? Beya dawî jî beya Beşîr min lê kir. Heka ku nexwazin dikarin jê derxin. Yaw dive lê zaf dirêj dibe. Wê çaxê jî wateya wî diguhere. Temam temam. Dîsa wek berê bimîne. Ha Beşîr wê çaxê tu binivîsîne. Lê bila şaş nenivîsînin ha. Na na çawa şaş binivîsînin yaw? Kendal, ka qehewa me çi bû? Wele min çê nekir. Tu qediyaye. Ê qurbana çavê te wa tûpê mezin wê de tije di bin dezgeh de ye. Ya sibê ez kredî dikişînim. Îro min bi bankayê re peyman çêkir. Sibê perê min hazir e. Cebar tu jî sibê perê xwe hazir bike em perê ziran bidinê û dest bi dekorê bikin. Temam. Sibê heta nîvroyê pere hazir be. Çi bû wisa me'dê te qulipî? Na ez zaf fikirîm lê êş kete serê min. Ha. Ha tu qet mereq neke dermanê te li cem min e. Ez ê aniha rabim ji te re qehweke kizwana çê bikim tiştekî te namîne. Bavo, te kengî min qeyd bikî? Soz keça min. Ez ê te û kewê bi hev re qeyd bikim tamam. Çi? Ma nabe? Bava, herekam neke. Tu yê min qeyd bikî tu çi bixwazî ez ê bikim. Ê ez çi bixwazim tê bikî? Erê soz bava. Na mesela ez çi bixwazim tê bikî? Çi bikim? Ê tê çi bikî? Çi bikim? Mesela ez te bixwim tu jî dengê xwe dernexîne tamam wisa. Bavo, sibê te min qeyd bikî ne wisa? Tamam. Tamam ez ê te qeyd bikim. Ji xwe min ciyekî baş dîtibû min broşurê wî dît. Li ser resmê wî ciyê jî hebû. Weke ciyekî bi qalîte xuya dikir wisa qursên xweş didin ez bawerim. Ez ê soz te li wê derê qeyd bikim. Tamam. Bijî. Min navnîşana wê jî girt. Tamam. Ew kî ye? Rûke, ew in keça min. Wî kalo bîrê û xêr hatin. Xêra Xwedê li te be. Çawa baş? Baş im. Ê karê xwe jî wî keça min. Wey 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 û bi xêr hatine. Wey xêra Xwedê. Çawa? Li te be. Çawa baş im. Xêra Xwedê li we be qîza min. Ka derbas bin derbas bin. Weyla bana hêra dizê. Erê wele. Em ji gund hatin ew hêra dizê. Ez ê nawa nişan kum Cebar. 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 Rabi rabi rabi. Qet çend kî samet saet xweş bû. Bîrê tî ser çavan diqet çend kî. Baş baş. Tu çawa baş. Xwedê ji wan Xwedê îmana kamil ke inşallah. Berxî tu çawa yî? Baş î kurê min. Baş im baş im sağ ol. Çavê te ra. Wey hela wele hela wele. Keçê ev çi ye? Erbane pîrê erbane. Erê ez zanim erbane ye. Ma qey tu me ditirsîne? Ma qey di malê de cixire? Na pîrê na, kewê ji min re ser. Ez herim qursa erbane îro. Kewê, qurs û erbane tu. Ka were keça min ka were. Û ew keça min zêr e zêr. Ez bi qurbana wan tiliyên te Oo li erbaneyê dixin. Tu çi qas mezin bûyî delala min. Erê têra xwe mezin bûye têra xwe. Bavo, rewşa gund çawa ye? Çi heye, çi tune ye? Welleh keça Malê min. çawa be keça min. Wala qe ne baş e rewşa gund. Çima? Çima? Baran dîsa nabare. Ê çêleka Fatimê jî mir. Çortanê ku min dabû serê xanî tif çûçika xera kir keçê. Her çortan bi serê te de bibare. Kalo pîrê bi xêra te. Wey xêra Xwedê li te be. Wê keça min çi bû? Kîjan stû şikesî li te da he? Kesî li min nedaye pîrê. Êşa lemletayê. Wî tu zanî tê çi bikî. Serê sibê gava tu rabû sê caran dua bike û sê caran gav bavêje ser şimoka derî de û sê caran jî serê xwe biçerxîne. Wisa bike, wisa bike. Kabise xanê kabise. Xwedê ji te razî be. Tamam bila dua bike. Dilber tu min guhdarî bike. Mêzek. Giyayê rûs li vir heye ne wisa? Gelekî gelek. Aha û giyayê gezokê jî bi hev re biqelîne û pincarê wî bidin ser paçekê li gor sê rojan bidomîne wê tiştekî te nemîne. Bi rastî min pir bêriya dermankirinê we kiribû. Aha ji we re dermanên xwezayî, aha ji we re bijîşk û hekîmiya alternatîf. Bike, kare em taştê amade bikin, bavo û pîrê niha birçî bûne. Ew wala bi hevkî birçî bûne. Çi mezin bûye. Welleh keça min, eger rewş wisa bidome wê vê zivistanê kes di gunde nemîne. 4000 gund vala kirin ma ne bes e. Îcar ev qoricên qeşmer li ser gel bûne bela. Ê herî zêde jî ew Silêmanê kurê Evdo xirab e. Vê sibê riya me birî. Tu dibê qey xwediyê vê axê ye. Tu dibê qey reîsê cumhur e. Wa! Silêman hîn ne qoricî bû ne di goyê kerê tu kesî de bû jî. Ew berê çi bû aniha jî eynî tişt e. Ana jî ne xwedî tiştek ye kurê min. Berevajî wî tu tiştek di destê wî de nemaye. Ah, Gava dewlet pişta merivan miz bide û wê bê esil bihêle û haya wî jî ji xwe tune be, ew ji xwe wekî reîsê cumhur jî dibîne qurqurbek jî. Erê wele rast e bavo. Xwedê te serê me kêm neke. Yên dijminên erdê xwe ne yek in ne jî du din e. Di nav wan da Silêman xirab e Silêman ha. Kurmê darê ne ji darê ve dar huşk nabe keça min. Kurmî lawê kurmî ye. Ew mabû te ew jî kir. Wê gewê. Te îşev li mala me re? Na. Ê ji ku derket? Derî vekiribû. Wê xaltiya xanê tu bi xêr hatî. Wey xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Tu bi xêr hatiye kewê. Wê kalo tu jî bi xêr hatî. Sax bî keça min. Keçê hela wer wer hela wer kêleka min rûnê hela wer. Na xaltiya xanê bi dilber re piçek karê me heye divê em herin. Xêr e keçê. Xêr e xaltikê xêr e. Me mobîlyayê nû kirî min got bira dilber jî bîne. Ser xêrê be. Sax bî û ya din jî min got ez wê jî bibim mala xwe ji bo xuriniyê. Sax bî keça min. Em van hatine, westiyayî ne. Ji xwe waye em dixwin. Ê kê ji xwe vaye em taştê dixwin, werin bi hev re bixwin. Na, bi Xwedê nabe, divê hûn werin, hûn ê mobîlyayê me jî bibînin. Paşê keça min, em ê carekî din bibînin ne. Ê wê gavê Xaltiya Xangul tu û Dîlber werin. La hûn zanin, dixwazin herin. Ê dem herin keçê gel. Hat. Bi ser şala xwe bigir. Ji Xwedê bitirse, ji Xwedê. Ma wijdana mirov hebe, mirov çawa erdê bav û kalê xwe difiroşe? Ji xwe dewlet jî tiştek wisa dixwaze. Dixwaze gel ji gundê xwe, ji ser axa xwe dûr bikeve. Hûn jî alîkariyê dikin, yanê bi destê xwe jî dûr dikevin. Binê, va ez çend saet ji wir veqetiya me lê ez dîsa beriya wê erdê dikim. Hûn dizanin? Dewlet ji bo berjewendiyê xwe li vê axê û li vê erdnîgariyê dinêre. Hûn jî wisa ne? Çi ferqa we heye ji wan? Ya ma çi sûcê min heye ku min jî tevlî dikin ya? Kendal hiş be û godar be. Hiş be, tu jî hevalê wî. Ev çi eleqe ya? Na na, tu jî di riya wî de yî û tu jî mişteriyê wan lotikxanayê ne. Eger ê weka te nebin, wê lotikxane bar û her wekî din vala bimînin vala. Heyf e heyf. Guneh e guneh. Ma mirov çawa bi dilekî sar bi destê xwe wê erdê difiroşe? Ji axa xwe dûrketin, ji çanda xwe dûrketin e. Ji dîroka xwe, ji nirxên xwe, heta ji xwe dûrketin e. Tiştê ku ji tuneyî dike heyî ax e ax. Ma bê ax jiyan dibe? Ax dayîk e, ax maka her tiştî ye. Ez herim kincê xwe li xwe bikim. Rûnê rûnê. Him jî bi perê wê axa pîroz herin lotikxaneyê vekin. Pişaftinên bi destê xwe ser gel pêk bînin ne wisa? Hûn ji xwe dûr ketine lê ma gunehê vî gelî çi ye? Niha wê nîvê Amedê jî bidin kalo. Hema ez bêjim Amedê jî tevlî lotikxaneyê bidin. Hûn dikarin kalo ê wekî kalo bixapînin ji bo berjewendiyê xwe? Na, ji ber ku ê xwedî wijdan wisa nakin, nakin. Cebar, tu ji xwe re îro karekê bibîne. Û tu jî herî dibistana xwe jê re nerevî. Êdî ez dikarim kincê xwe li xwe bikim ne? Divê ez jî kincê xala xwe bikim. Mirovên bê av wek masiyê bê av in û mirovê bê çand jî wek mirovê tazî li ortê dimînin. Erê ba me tiştek got? Na, tiştek. Seydayê min, seydayê min. Em ketine dewranekî xerab. Dewran bûye dewrana bazirganiyê. Dewran bûye dewrana berjewandiyan. Dewran bûye dewrana pişaftinan. Em ê çi bibînin ya Rebbî?